Gavakte mera çirok yapıp fakire çirok şu hati şu despegiriye ana çiroka magot despega mrovahi çirok eji despegiriye. Ve böyle çiroka irame kaltıkın ne o çirok ne yapaz dure ne yapaz kure gelek inezike hin nuye hatam kare bejin. Çiroka de zaman emede akşam kengi despegiriye. ام بیا ام فکرم ام بیا خو این ام کن آیا سال 19 سری سال 20 1880 به روزنامه کردستانی مگو چیروکا کردی عقیل درنگ دست بکریه لوگور چیروکا دنیا یادنی ده سال 1912 ده روزی کردی ده ناوی شویش سلیم تمو چیروکا نویسندی او ناوی چیروک بخشن چیروک شو سرلنگی و شویشی بوی چیروکا مدرن یا کردی هم قالدکن عادی دست بیوی و پشتیویجی به کوهر هواری ر تملی وی خورتاتن دانین اساسی و بوی مشیای حیار روجا ایرو گوام چیروکا کردی دنرن هلبت اگم بر زمانی دنیای یدنی بر ملت دنی که مسیح ما قال لك إن ليبلي وش خوري جديتي يعني شو قافا عم ليبنر يعني بيسي سالي في داوية وعواي كي قشتي شيروكتي ناف نيفسكارين كرد وبيتي نيفساندن أوي شخور دو وقت پیش دوی رنگ کی ببینه أوي دنگ کی ببینه و ناف شيروكا جهانی ده أوي شخور جي بگره. از پیش تمام کده لیل گوری من هم بگشتی ترینه کی سوالو او ترینه کی که بگشتم هیویه ما یه مخابن نگیش بی استاسیونی برای دا تشتک هم کارم کورویژن چی بود گله تشتک بود او ترین نگیش بی استاسیونی جا کشبر که نگیش بی استاسیونی بیر روحیتک مرا چکر مرا آوا کردن مثلا من بیر روحیت رای گله کس مثلا کردستانی او تدی که دو سال نوتیرا bu moda که milyona çün Avrupa'ya ya İro mesela belki nizam mecburi civatı bıpırsın ez bu huzitede belki ders yapmak kimse ez itfasın için hani arabaya kişiler deri bırakıp kere bir şey Avrupa bir şey Kanada belki gerek kesemde suat bir için yani em ji Kurdbûnê diçin edebiyatê em Kurdin nexwe em çîrokî Kurdî bibîsin em Kurdin nexwe em edebiyat têkir em Kurdin nexwe em müzîkekî bikin elbet belki ev Kurdî me hinek alo xweş nayê lê tiştek ku ez me edebiyatê seqet dike ev tişt e yani ew sifata Kurdbûnê sifatekî pir giran e problemê wî sifatê hene ji ber ku dibe meseleyê min zafin ber wê ku merir ev peydanî ser van edebiyatê yani navbera xwe edebiyat û hunerê ev pêsekînê ne pêkane ku merir awayekî baştir bikarbe edebiyatê bike afirine merir bibe afirine yani ne problema Kurdbûnê tişkî ji denî wê de problem e tiştekî din ji denî wê de problem e yani navbera hunerê û hunermend da ez naxwazim ku îdî tiştek çêbe Rewşa çîroka Kurdî û ji rewşa çîrok edebiyata Kurdî ne dûre yani ku em îro teranserê xwe nikarin bêjin rewşa çîroka Kurdî çawan e rewşa romanê çawa be helbestî çawa be kêm zêde ya çîrokî ji wisan e em tenê nikarin bêjin rewşa edebiyata Kurdî jî divê em bêjin rewşa edebiyata dunyayê çawan e yani lewra em ku edebiyatê re alaqedar bin divê edebiyata me bi edebiyata dunyayê vekirî dayî be şert û merci edebiyata dunyayê û yê me neyekin helbet hinek dezavantajî me hene lê dibe ev dezavantaj nebin astengiyan jî motivasyona me neşkinin ku em xudurê vê edebiyatê bixin û meseleyên eslî yê edebiyatê dûr kevin yani tiştek ku ez dibînim nivîskar û xandevan yani cemiyeta edebiyata hunera Kurdî ji ber sedemên dezavantaja Kurdî xwe hinekî meseleyên edebiyatê û estetikî dûr dixin ez yani li gorî ku ez xwe nas dikim mesela bu 20 sala serê 20 sala ez dinivîsim ez ê heta belkî savim ez ê binivîsim ji ber ku li gorî min yani ew ka şexsî mesela tiştê ku muqapil meseleye giştî bû lê derê min şexs em çi dikin meseleye me şexsî dawa me şexsî çi em dinyayê gavak el dawa xwe şexsî meseleye xwe şexsî sekme xwe şexsî dinêrin yani tiştê motivasyona min herî mazim bixwe ji xwe edebiyat e bu meseleya edebiyatê ku dibêjim edebiyatê giştî yani ne edebiyata Kurdî tenê şu gavak edebiyata Kurdî tenê be
Marve selin tane hara, çalın tane hara. Le mesela من kinge bir yerde kaze bölüm çirok nus az des çirok yapım sinin. Niviskara ki Amerika William Faulkner çirok eküye gölek jbo Emily. Demek من وی çirok خوان دزن azanige bu avron bir yerde mugaze çirok abim sinin. Em به هەوەلانرا کۆوارێکی دەردەخن کۆوارێکی بناوێ کوردی چیرۆک ev کۆوارێکی سپسیفیکێ و تێدا تەنێ çîrokên wergerê hene û zimanên dinyayê hatine wergerandin û çîrokên kurmancî hene xweru em xebatekî wisa didomînin niha ji bo vê bernameyê jî em hatin wanê û qala hem serborîya xwe yê kovarê kirin hem jî xala çîroka Kurdî rewşa duh heta îro û siberojê هەروەها هەویە من نەبە ku دەی و باو bi zarekî xwe re tenê kurmancî bipeyivin û gelek endîşeya wan ew ê jî çê dibe mesela zarok bê ku dest bi dibistanê bikin zarok dibin du zimanî hem Tirkî hem Kurdî hîn dibin û wana wisa difikirin ku dema Kurdî tenê Kurdî bipeyivin ew ê Tirkiya wan yani nikare têrê wan bike û Tirkî loma giringî didin zimanê Tirkî û Kurdî paş ve dihêlin lê tiştekî wisa nîne heta lê kolînên ji me re nîşan dide ku heke zarokekî piçûk a 5-6 salê û zamana xwe herî giring e ev 6 sal li vê demê zimanê xwe dayîkî xwe berde ev ê dikare zimanên din jî hîn bibe û zimanê Tirkî ji bo dibe ku ziman zarokekî Kurd re dibe zimanekî biyanî be pêşî zimanê Kurdî bipeyve paşê xwe dikare dibistanê jî hînî zimanê Tirkî bibe ji xwe